Gundê Zekeriya, gundekî kurdî ye li devera Kobanê dikeve, li başûrî rojavayê Kobanê ye bi 25 kîlometr. Gundekî pir kevn e û ev tişt tê naskirin ji ber ku qeremîdên û cirnên kevn li gund derdikevin û gava gundî erdê gund dikolin, gotina erd jî gotinek somerî ne erebî, gava ku erdê gund dikolin hestiyê tirbên pir kevn derdikevin. Gundên derdora Zekeriya ji hêla bakur gundê Koblek, ji hêla rojhilat Qoşliyê Dêliya, ji hêla başûr Qoşliyê Sefer, ji hêla rojava Şemê Jorîn û Jêrîn. Karê çandiniyê dikin mîna ceh, genim, nîz, kemûn, garis, kuncî, pembo, bazirganiya pez dikin. Neşteciyên wê bêtirî 350 kesî ne, hemû kurd in û meriyê hev in. Ev agahî ku beşeke ji lêkolînek ku parêzer Salih Îsa pê rabûbû min derxist û birêz Baz bavê Kedro ji min re birê kir. Spas ji her duwan re û ez bi dengê xwe dibêjim, ez Elî Abdallah Kolo parêzer im ji devera Dirbêsiyê, îro 12 meha çara 2025.